Belê bînerên hêje bi qasê Fransê me got hilbijartina ku li Fransê pêk hatî ji bo Ewropa bi awayeke giştî jî xwedî girîngiyeke sereke û stratejîk bû. Careke din Emmanuel Macron û namzeta Serokkomariyê ya nû Maria Le Pen di tora duyemîn a ku 24 ê Nîsanê pêk hatin de hatin pêşberî hevdu lê vê carê jî Maria Le Pen bi li gorî sala 2017 an çiqasî dengê xwe zêde kir lê nekarî li pêşberî Macron bi ser bikeve. Belê tora yekemîn ya hilbijartina Serokkomariya Fransa ku xwedî stratejiyeke girîng hem ji bo Ewropa hem ji bo Fransayê bû, Emmanuel Macron karîbû 27 point 85 bi dest bixe û li pêşberî wê jî Maria Le Pen ya ku rastgira tund di nava Fransayê de tê naskirin, karîbû 23 point 15 dengan bistêne. Ev hilbijartina Fransaya ku bi qasî 49 milyon dengdêr ango 48 milyon û 600 hezar dengdêrên Fransî hene di tora yekemîn de ji bo 12 namzetan çûbûn li ser sindoqan û careke din di wê de jî Emmanuel Macron serokkomarê Fransayê berê û serokkomarê niha yê hatiye hilbijartin bi ser ketibû. Çav li tora duyemîn bû û tora duyemîn hem ji bo Fransa hem jî ji bo Ewropa bi awayeke giştî xwedî girîngiyeke mezin bû ji ber ku Marina Le Pen bi gotinên xwe yên tundraw Ewropa dixist nava metirsiyê û careke din fikarên derketina aloziyekê ji nava Ewropayê hebû. Ji ber vê yekê tora duyemîn hem ji bo Fransa û hem jî ji bo Ewropa xwedî stratejiyek û girîngiyeke pir mezin bû. Tora duyemîn a hilbijartinên Fransayê jî di 24 Nîsana 2022 ango doh pêk hat de di encama torê de li gorî ku encamên ku hîna bi awayeke fermî nehatiye ragihandin, Emmanuel Macron 58.2% yê dengan bi dest xistiye li pêşberî wê namzeta rastgirên tund Marina Le Pen jî 41.8% dengan bi dest xistiye. Belê ev rêjeya ku di tora duyemîn de derketî hişt Emmanuel Macron serokkomarê berê û serokkomarê niha yê Fransayê bibe careke din welat birêve bibe û ji bo vê yekê jî 5 salên dûr û dirêj li pêşiya Macron in. Gelek namzetan ji bo Macron yên ku dengdana Macron jî bi Macron ne ku bi bawer bûn dengdan Macron lê tenê taybetmendiya dengdayîna wan jî ew bû ji ber ku Marina Le Pen bi gotinên xwe yên tûjî rewşa civaka Fransa dixiste nava metirsiyê û gelek aliyên demokrat jî ji bo vê yekê Macron ji Le Pen baştir didîtin û weke neçariyekê dengê xwe ji bo Macron dan. Yek jî ser taybetmendiya sereke ya hilbijartina li Serokkomariya Fransayê ew e ku rayeyên sereke yên li Fransayê di destê Serokkomariyê de ye. Siyaseta welat ya polîtîkayên wê ji derve dide diyarkirin, li aliyeke din di aliyê biryardariyê de Serokkomarê Fransayê di asta herî jor de ye. Mînak li Iraqê Serokkomar tenê weke nîşaneyekê ango sembolîk tê dîtin lê li Fransayê ev rewş ne bi vî awayî ye, rolê serokwezîran tune ye, ya herî girîng jî rol û erk hemû di destê Serokkomar de ye. Ji ber vê yekê hilbijartina Fransê xwedî taybetmendiyeke sereke bû û di heman demê de Fransa welateke nukleerî ye bi biryara Serokkomar dikare şer li hemberî welateke din were kirin û bê ku destûr ji kesekê ango bê ku şêwirmendiyeke pêk bîne Emmanuel Macron dikare di her wextekê de biryara şer bide lê ger ev şer di çarçoveyeke demdirêj de be neçar e ku ev yek di parlamentoyê de jî biryara Emmanuel Macron were erêkirin. Li aliyeke din yek ji ya herî sereke ku hilbijartina Serokkomariya Fransayê girîng dike ew jî rewşa aborî ye. Aboriya ku li Fransayê jî bi polîtîkayên ji derve yên ku ji aliyê Serokkomarê Fransayê ku Emmanuel Macron yê li bendê ye ku êdî careke din tora duyemîn bi ser ketiye piştî demeke dirêj ku Emmanuel Macron bû Serokkomarê siyemîn yê Fransayê kariye du caran li ser hevdu di hilbijartina serokkomariyê de bi ser bikeve. Belê ev hilbijartinên serokkomariya Fransayê bûn, tora yekemîn, tora duyemîn girîngiya serokkomariya li Fransayê bûn. Piştî ku Emmanuel Macron bi ser ket ji nava welatên Yekîtiya Ewropa û her wiha ji seranserî cîhanê li pey hev peyamên pîrozbahiyê yên ji bo Macron hatin dayîn û em li vê nûçeya xwe jî temaşe bikin.